Îro li Rojavayê Kurdistanê çend bûyerên girîng qewimîne. Doh jî helbet ev çêbûbû. Di çarçoveya ev danûstandinên di navbera Rêveberiya Xweser û Qesedê û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê de. Îro diviyabû parêzgerê Hesekê Nûriddîn Ehmed û şandeyek hikûmeta demkî serdana dergehê di navbera Nisêbîn û Qamişlo de kiribana. Lê ev yek hat paşxistin ji bo vê jî malbat û hevreyên dîlgirtiyan li ber sînor xwepêşandanek li dar xistin û careke din daxwaza berdana zarokên xwe kirin. Paşê jî malbatan berê xwe dan navenda PYD'ê a bajarê Qamişlo û derbasî cem şandeyeke hikûmeta demkî a Sûriyê bûn. Li wir endamên şandeyê soz dane malbatên dîlgirtiyan ku di nava 10 rojan de dê zarokên wan werin berdan. Malbat û hevalên dîlgirtiyan li pêşiya deriyê sînor ên Sêbîn Qamişlo çalakiyek li dar xist. Piştre berê xwe dan avahiya PYD'ê û bi nûnerên Desteya Siyasî ya Parêzgeha Hesekê re civiyan. Pênc nûner bi navê malbatên dîlgirtiyan hevdîtin li gel şandeya desteyê a bi serokatiya Hesen Ebas kir. Malbatên dîlgirtiyan diyar kir ku şandeyê soz daye ku dê di nava 10 rojan de tevahî dîlgirtî werin berdan. Her wekî nûnerên şandeyê destnîşan kirine ku dosyaya dîlgirtiyan rojeveke sereke ye. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em egîdê xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin. Em esîrê xwe dixwazin. Em esîrê xwe dixwazin. Azadî, azadî ji bo esîra azadî. Azadî, azadî ji bo esîra azadî. Qamişlo xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin. Em esîrê xwe dixwazin. Em esîrê xwe dixwazin. Zindana zindana bişkînin esîrê me derxînin. Zindana bişkînin esîrê me derxînin. Zindana. Ev jî gava şervanê xwe dikin. Lawkî min şehîd e û lawkî min jî esîr e. Ka edaleta dinyayê? Em zulma qebûl dikin. Ha, hejmarek ji malbatê dîlgirtiyan derbasî navenda Partiya Yekîtiya Demokrat PYD'ê dibin. Malbatên ku xwepêşandan li dar xistibûn, daxwaz kiribûn ku bi şandeya hikûmeta demkî ya Şamê re bicivin da daxwazên xwe ji wan re bêjin. Got 10 roja mecalê bidine me izna Xwedê berî 10 roja wê hemil malê xwe bin û em ê hepsa spî kin. İnşallah. Me dawa zarokê xwe bi temametî kir yanî û me heq û hiqûqê zarokê xwe giş da xuyanîkirin ji wan re. Me got vê ev êsîra melefê êsîra ê yekemîn bû û hej dawiya wê na. Em dixwazin heta ku zarokê me neyê berdan bi Xwedê me me raj war got me got em hepsa yanî qebûl nakin yanî rabû li me vegerandin ku em soz didin we em ê nîqaşê tê bikin û zarokê we xîlalê eqsa wext wa berdin. Em dixwazin rokê berî rokê êsîrê me ji bin zilmê derkevin ji bin tehdê û li me vegerin. Em ê ilm bidin wa çima enî miamele tawilo birçî ne li wa dixin go di min ê vê sibê em ê kişa birdin inşallah. Ji bo kişa derbas bûn em ne ne ji bo keçika xwe derbas bûn em dawa kişa dikin yanî ne êsîr in îtîfaqiyat bû îndîmac bû gerek ev şervan hemû bihatane malê muezzez mukerrem yanî ne şer kirine bi we re we sîlehê wa ji wa stand wa bişînin malê ma we giş xistin hepsa di birçî.